Bultena xwe bi revandin û îşkencekirina rojnamevanekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê dest pê dikin. Rojnamevanekî Kurd ji aliyê grûpeke çekdar ve li bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê hate revandin û piştî îşkencekirina wî bi boriyên ji hesin ew avêtine ser riyeke gundekî li ser riya Serêkaniyê. Rojnamevanê Kurd Cengîn Elîko ku di heman demê de xwendekarê zanîngehê ye û endamê Partiya Yekîtiya Kurd e li Sûriyê ku ji aliyê Îbrahîm Biro ve seroketiya wê partiyê tê kirin, duh roja Duşemê saet çarê êvarê li nêzîkî bargeha Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê ji aliyê çar çekdarên rûyê wan girtî û veşartî ve hate revandin. Cengîn ji Rûdawê re ragihand ku ew çekdar ji hêzên asayîşa Dirbê Dirbêsiyê bûn û otombîla wan jî ya asayîşê bû û got, Ew birin bi aliyê serê kaniyê ve û bi boriyên ji hesin li wî dan û piştre ew avêtine nêzîkî gundekî di navbera Dirbêsiyê û serê kaniyê de û welatiyekî xelkê deverê Cengîn gihandiye nexweşxaneya Dirbêsiyê û li wir derket ku tiliyeke Cengîn bi îşkencê hatiye jêkirin û lingê wî hatiye şikandin û çend cihên wî yên din jî birîndar bûne. Derdora saet çarê êvarî li kolanê bajarê Dirbêsiyê ez hatim îxtîtafkirin ji ji qîbelî hêzek asayîşê di seyarê di seyarak asayîşê de bûn ew seyara marûf li cem miletê Dirbêsiyê ev seyare seyara asayîşê yî û çekê wan jî çekê asayîşê bûn riyê wan nixûmkirî bûn. Gava li cem min sekinîn xwe seyarê avêtin ji bo ku min têxin hundirê Foksê. Wê çax piçkî ez bi war çî bûm, dengê xwe rakirim û got hûn kî ne hûn ên bibin ku yanî wan jî bi dengekî xurt got ku em asayîş in siyayê. Piştî min xistin seyarê çavê min girtin û min li bajarê Dirbêsiyê ez nas kirim ez di hundirê bajar de bûm teqrîba saet û saetekê saet zêdeyî saetekê min gerandin ez nas kirim ez derneketim ji Dirbêsiyê bes min şara digerîn ji bo ku min gêj bikin nizanim bi berê min bi ku veyî. Piştî wê min ji wan re digot min ji wan re digot hûn çi ji min dixwazin hûn kî ne? Ku em asa ji min re digotin em asayîş in û hûn çi ji min dixwazin ku her min ji wan digot hûn çi ji min dixwazin li min dixistin digot deynek neştexil. Piştî wê xiradê min kir ji min standin, cîhazê min ji min standin, perê di bêrîka min ji min standin. Çi çi xiradê bi min re hebû birin heya perê bêrîka min ew kesê asayîşê ji min re got ku madem gitê her cem Rebbê xwe tê çi bike ji perar gitê bi xwar bibin. Piştî wê min derxistin selimandin seyarak dinê ew seyarake ez ketê me yanî di dêt pêşî de bû min nas kir di dot pêşî din di dot pî min din ew kesê pêşî nediştexilî min nas kirin gi vana ereb in bes ê talî her ku wan jî eweliya ketênê li min xistin piştî wê berê min bi bi alî serê kaniyê vekirin dorî dûrî Dirbêsiyê dor 30-40 kîlometrî li ser haciz ez nas dikim ez li ser hacizê wan ji derbas bûm gava ku ez berî bigêm haciz bi di sê deqa min sekinandin seyare û ew di do jê daketin û çûn yanî em bi teweqe'a min ji haciz re gotin û çi merseleyî ji bo ku em nesekinin ger ji wan fêm nekin bê çi ji hev dûr dibêjin. Piştî wê seyare vê xistin û min ji bajarê Dirbêsiyê derxistin min birin çolekê kes lê tuneyî min seyarê daxistin bû boriya û bi dara li min xistin distê min kişkenandin tilîka min piştî wê jî tilîka min ya biçûçik bi boriya wê ji serê wê kiş jê kirin nigê min şikenandin. Gelek lêxistin li min kirin piştî wê jî me avêtin dîs min kişandin li dû xwe me avêtin bagaca seyarê. Piştî wê dîs şixulê ribek saetê bi dirînî turabî re dimeşiya yanî ez nas dikim ne rînî ziftê bûn rînî beqayê bûn. Şixulê rib 20 deqa di seyarê dimam. Piştî wê min birin min ji seyarê derxistin û me avêtin çolekê ku kes lê tune yî. Meqtû e bi şev e yanî wan teweqe dikir distê min şikestî û nigê min şikestî ez nikarim biherikim. Piştî wê Mihawilan ku ez bimeşim ku ez xwe ji wî cihê xelas kim ku ji bo ku vegerim min li wê de nebînin. Ez meşiyam heya ez li ev kemyonê ê xirada dineqilînin ji dervê bajarê Dirbêsiyê xwediyê wan Helebî bûn. Ez bi wan siyar hatim min neqilandin heya min di gundar derbas kirin heya min birin mefreqek li ser riya Hesekê. Piştî wê bavê min wan hatin min birin me anîn meşvê.